گەرە دویەم ji گفتگۆیên Vîێنayê navdaletî ji bo Sûriyeyê dest pê kir bi amedebûna Amerîka û Rûsyayê. Tevî gotiya niha nakokî di navbera gelek aliyan de li ser hebûna serokê rejima Sûriye Beşar el-Esed li ser dest hilatê heye. Îro gera duyem ya giftigoyên Vîênayê navdaletî dest pê kir. Piştî çend demjimêran ji êrişên Korêxistina Daişê li Parîsê, paytexta Frensayê rûdayîn. Ku di encam de zêdetirî 120 kesan jiyana xwe ji dest dan. Di wê civînê de nîzîkî 20 şandan têde beşdar in. Di nava wan de Îran û welatên Gendava Erebî, her wiha welatên Ewropayê ne. Wezîrê Derveyê Frensayê Laurent Fabius îro ragihand ku yek ji armancên giftigoyên Vîênayên ew e hemahengiyên navdaletî ji bo jinavbirina Daişê werin durust kirin. Her wiha Wezîra Derveya Gîtiya Ewropî Federica Mogherini got ku giftigoyên Vîênayê wê wateyeke din bistîne bi taybet piştî êrişên ku li Parîsê rûdayîn. Ji alî xwe ve Wezîrê Derveyê Rûsyayê Sergî Lavrov ragihand got tu buhane tune ne ku hêzên navdaletî tugavên berçav li dijî rêxistina Daişê û grûpên bi ser venavêjin. Di hiberî civîna wezariya taybet bi Sûriyeyê li Vîênayê nakokî di navbera Washington û hevalbendên wê ji alîkî û Moskow û Tehran ji alîkî din ve li ser çarenivîsa serokê rejima Sûriye Beşar el-Esed derket ku duh serokê Rûsyayê Vladimir Putin di hevpeyvînekî de li gel Ajansa Anadoluya Tirkî ragihand ku ne ji mafê Rûsyayê ye ku giftigoyê li ser çarenivîsa Esed bike. Putin her wiha got Rûsya tu mafên yasayî û exlaqî tune ne ji bo hebûna Esed li ser dest hilatê giftigo bike. Ji alî xwe ve serokê derveyê Amerîkayê John Kerry di gotareka xwe de ragihand ku rewşa Sûriyê aram nabe û Daeş jî nayê ji nav birin ta Esed ji dest hilatê rabe. Her wiha Wezîrê Derveyê Brîtanyayê jî Philip Hammond di hilbiragê ragihand ku divê Esed di qonaxa ve guhêz de ji dest hilatê dûr bikeve.